Şêniyên navçeya Sirîna Kobanê û şêniyên kantona Dêrazorê bi meşên cuda komploya navnetewe ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan şermezar kirin. Duh bi sedan şêniyên navçeya Sirînê daketin qadan û banga azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan kirin. Me ji aliyê Komîteya Çalakiyan ve hate lidarxistin û ji pira navçeya Sirînê ve dest pê kir û lê pêşiya Şaredariya Gel veguherî mîtîngê. Bi sedan pêkhateyên Dêrazorê jî daketin qadan û Komploya navneteweyî şermezar kirin. Meş li Hecînê bi tevlîbûna bi dehan ji endamên sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser hate lidarxistin û tê de banga xurtkirina têkoşînê heta azadiya Rêber Apo kirin. Îro ew wana seroketê girtê nav çar dîwara ye xistê zîndanê ye wana ew ya meselen cesediyan xistina nav çar dîwara ye lê ew ya fikriya nav me de ye fikr û felsefa wî îro nav me de hiştiye em hêz bigirin hiştiye em vê derê bi weta we û em îro bi şehîdê xwe û bi seroketê xwe serokê xwe em gihiştine vê rê. Bi dem Revdîk Ocalan.